Şaredara Kobanê Almaz Romî ji Kobanê li gel min e. Almaz Xan bi xêr hatî. Silav û rêz. Pîroz be, li ser xêrê be. Tu bûyî seroka Şaredariya Kobanê em kêfxweş bûn bi rastî û hêvî dikim tu her serkeftî bî di di karê xwe de. Sax bê, inşallah me gorî wê bawerî bine. Baş e. Almaz Xan ez bi xwe weke yekî ji Kobanê ez vê pirsê bikim. Ji bo Kobanê yekemîn kar bikî wê çi be? Bi rastî jî silav û rêz ji bo her kesekî ku niha me temaşe dike. Rastî jî wekî we jî anî ziman. Yanî mirov di behsa êşiga Kobanê bike bi rastî jî yanî dawiya wê nê. Ji ber ku 2014 de heta roja hîro yanî bi rastî jî her tim Kobanê di zehmetî niha ne herî zor û zehmet re derbas bûn. Ji bona wê jî rastî jî ji bo niha Ev kar xebatî hanê ku niha me bi dest xistî ji bo ku em kanibin rastî jî xwedî li Kobanê derkevin, xwedî li gelê xwe derkevin. Me got yanî em çiqasî ji Kobanê re bikin jî wê hindik bê ye. Zatê hîro wekî we jî dît yanî hîro ku dema ku me tesrîh da ku êdîna kar dewrî me bû yanî rastî jî careke dînê me ew soza da ku ji çawa em e kanibine gavîn yekemîn ku ranine ji bo ku em kanibin xwedî li Kobanê derkevin, xizmetê hane ji bona gelê xwe bikin, ji bona Kobanê bikin. Di her warî de rastî jî yanî xizmet ji bona Kobanê pêwîst e. Yanî em dikanin bêjin jî yanî kesên hane ku berê karê li ser şaredarî bûn, kesên hane ev kar xebata dikirin, em gelekî spasiya wan dikin. Ji ber ku rastî jî rêverberîn şaredarî yê ku va kara dikirî di rojên herî zehmet de, di rojên herî zor de yanî di milî avê de, di milî kehrebê de, di milî her warî de kanibûn Çawa pêwîstiyên Kobanê yên jiyanî yê derfetên hane ku ku ji bona xelkê Kobanê amade bikin, her tim di liv û tevgerê de bûn, her tim di wê xizmetê de bûn. Hîro jî rast e yanî ev kara dema ku dewrî me kirin, careke dînê me jî ew soza da ku rastî jî em kanibin xwedî li wê sozê derkevin, xwedî li Kobanê derkevin û pêwîstiya Kobanê ya herî esasî bi çi heye, Zate ev komîtî hane ku hatî çêkirin wê rûşkandin çêbibin, wê hevdîtin çêbibin. Ji bo ku rastî jî em projeyê xwe deynin, em muxetetê xwe deynin. Karê hanî ku hevalên berî me kirî ku em jî kanibin ser wî karî temam bikin, wî karî berdewam bikin. Ji bo ku rastî jî ji ber ku rastî ku gelê Kobanî layîq e, gelê Kobanî ku em çi jî ji bona gelê Kobanî bikin hindik e. Lê rastî jî ya herî muhim ku em bêdeng nemînin, em her tim Tiştên hane baş, tiştên hane balkêş, tiştên hane ku xweşikbûna Kobanê, xwezaya Kobanê, bunyesaziyên Kobanê, ser ser sehî be em bêjin çi di rê riyan re be gelek ji ber ku gelê me gelekî gazincê riyan dikin. Ji bona wê jî rastî jî yanî Almaz Xan, ewlewiyeta te wê çi be li Kobanê? Yani mesela tu bûy tu na seroka belediya Kobanê edî xelk wê tişte tiştan bixwazin yanî. Mesela tê bikaribî gava yekem ji bo wir çi çê bikî, tê çi karî bikî? Zate yanî ya herî esasî em bi destpêkê li gel gudarî kin. Gelê me wê çi bixwaze, pêwîstiyê gel çi ne? Yanî ya herî muhim ev e. Yanî demê ku em tenê dest bi kar bikin û em bêjin wekî ku em dixwazin, wekî ku ev komîta dixwaze tenê kar bike, ev ya belkî têrê nake. Yanî berî gişkî rastî jî wê nêrînê gel hebine. Zat ji xwe nêrînê gel jî yanî xwesteka gel diyar e, xwesteka gel berçav e. Yanî tiştê hane ku li Kobanê rastî jî zor û zehmetîn ku dibînin. Yanî belkî hûn dizanin yanî avê Kobanê her tim tê qutkirin. Mesela em bêjin riyê Kobanê Pirên xwe hane xirabe hene, pirê xwe hane ku rastî jî gel gazincan dike. Tiştên herî esasî yê ku gazincên gel jê pir in, yê ku gel zêde gazincê wê dikin, gerese em ji berî gişkî de dest bi wî bikin. Ji bo ku em ji gelê xwe re bêle bikin ku xitwa yekemîn, gava yekemîn ji bona ku rastî jî gel gel hîviyê xwe di vê rêverberî de bibîne, gel zanibe çawa wê ev rêverberiya rastî jî di xizmetî wan keve. Ji xwe erka me esasî û ew Karê me yê esasî wê bi vî rengî be ye. Belê. Butçe we heye butçe yanî meselen hûn çûne Helebê li gel parêzgar civiyan butçeyek mîzanî ez bêjim mîzaniyeke baş bû Kobanê ji bo şaredariya Kobanê wê were veqetandin yan jî hatiye veqetandin? Rastî jî yanî em dikarin bêjin te dî berî sê rojan em çûn hevdîtina me mihafizê Heleb re hebû. Em bi mihafiz re rûniştin yanî me her tişt jê re diyar kir yanî Kobanî pêwîstî xwe bi mîzaniyeke gelekî mezin heye. Ji ber me got yanî rûxandinê hana ku li Kobanê çêbûyî ji yanî xerabinê hana ku li Kobanê çêbûyî di milî riyan de di her warî de me got yanî pêwîstî Kobanê bi mîzaniyeke herî mezin heye û min û hevalê min e ku bi min re giştî jî me behsa vê kir, me terkîz li ser vê kir ku rastî jî ewna jî li gor xwe yanî ewna jî vê hesabî bikin ku wê mîzanî hane ku ji Kobanê re were veqetandin. Zata wana jî yanî va nêrîna got yanî got em jî zanin yanî tiştê hane ku li Kobanê xerab bûyî yanî rastî jî yanî 14 sal bûn piştî şerê 2014 de heta roja hîro jî yanî rast e îdare bi îmkanî xwe hane herî herî zehmet kanibû ev tiştî hane derfetê hane dest wan de hebû kanibû çê bikirana gor derfetê lê ema rastî jî ev viya jî têrê nadikir lê dîsa jî me me tekez kir ku careke dînê kanibin yanî rewşê Kobanê ne rewşê wekî rewşê her bajarên dînê ne ne wekî rewşê Mimijê ne wekî rewşê Reqayê ne wekî rewşê Helebê ne wekî ti rewşan e ji ber ku me got yanî di Kobanê de gelek pêwîstî gerek in Kobanê de gelek çêkirin gerek e gerese em jî vayê terkîz bikin vayê diqet bikin zat ewna jî yanî wan jî bi vî rengî ji me re axifî wan jî got temam e yanî em jî nîqaş bikin nava xwe de ji bona Kobanê wê mîzanî xwe taybet be ji bona Kobanê ji bona daxwaza Kobanê ji bona tiştên hane xedemî yê ku ji bona di xizmetî şaredarê keve ji bo ku gel bike zat yanî wê ewna jî nîqaş bikine ji bo ku mîzaniyeke taybet ji bona Kobanê vexetînin. Tîma te baş e Almaz Xan yanî tîmeke baş li wê derê li gel te heye ku ev tiştê tu dibêjî di praktîkê de pêk bînin? Zat tîma min yê kesên hane ku niha te jî behsa wana kir nevê wana giştî anî hatine ziman rast e yanî evna jî giştî xwedî xibret in yanî kes her kesekî hanî ku berê di saziyan de jî kar kirî wekî mamoste Ehmed Şêxo berê di rêverberî Xurfes Muhendisîn bîye Mamoste Mihemed Remî ew ya jî em bêjin li şaredariya Şêranê berê 2014 kar kiriye û mamoste Mislim di maliyê de gelek gerek kar û xebat kiriye wekî jina bi navî Narîn ew jî wekî mihendis biye di belediya Kobanê de wê jî gelek kar xebat kirî yanî ekîpî hanî ku niha me kom kirî ekîpî hanî ku em e dest bi kar bikine rastî jî ekîbekî xwedan xibret e xwedan tecrîbe ye ji bona wê jî yanî em e bi hev re kanibine çawa gavekê hîn pêştir bidine gavekê hîn ku bi hev re vê proje em deynin xeta tel musteqbeliyê deynin ji bo ku rastî jî me got çi tiştî hanî bo xizmeta Kobanê keve zatê ku ekîb ne qewîn bê ekîb ne yek dest bê bi hev re nebine alîkar yanî ti carî ew kara bi ser nakeve ji bona wê jî ev ekîbe hî zatê hîro civîna me yekemîn bû piştî tesrîh me da em bi hev re civiyan yanî me hinekî nîqaşî kir ji bo ku em çiqasî kanibin zûtirî kar karê xwe dest pê bikin. Ji xwe di demê pêş de di înî pêşê me de jî em careke dinê rûşikandina xwe bikine ji bo ku em rastî jî kar xebatê xwe deyne pêş xwe û rastî jî yanî rêverberiyên berê pêwîstî me wê gelekî bi rêverberiyên me berê yê ku kar dikirî hebin ji ber ku ewna jî xwedan xibret in ewna jî gelek kar xebat wê derkê de kirine tiştê hane ku wane heta roja hîro tema çêkirî yanî em jî wê wê wer kar xebatî dest pê bikin û wê kar xebatî temam bikine. Rastî jî yanî di di riya kanala we re em careke din gelekî wan spas dikin ji ber ku rastî jî xwedî kedin xwedê me got rojê zehmet e xizmet dikirin û wê niha jî careke din li kêlekê me bine hetanî ku rastî jî em hemû kar xebatê hene di hundir şaredariyê de di çawa warê kirine em e bi hevdi bidine naskirine ji bo ku em wê xebatê berdewam bikin. Navê li ser şaredarî nav Kurdî hebû nivîsandibû ew Kurdî wê bimîne Almaz Xan? We bimîne çima nemîne? Gerese bimîne yanî neve Kobanê erê yanî wekî wekî ez şareda seroka şaredariya Kobanê me yanî we gerese nêv bimîne û em ê nêv bêlne. Ji ber ku nav em di Kobanê de ne em gelê Kobanê jî tevahî Kurd in yanî yanî we nêv wekî xwe bimîne ye. Kobanê jî bûye ne tenê naveke ji bo Kurdan, Kobanê bûye navekî navdewletî. Gelekî kêfxweş bûm tu bûyî mîvana min. Bi kurtî daxwaza te ji xelkê Kobanê çi ye? Bi rastî jî daxwaza min ji xelkê Kobanê ez rastî jî xelkê Kobanê tevayî hermet dikim. Xelkê Kobanê rastî jî yanî xwedî ked e, xwedî êmeg e, xwedî îşig e. Gelek salan îşigîn hane herî zehmet dîne. Lê rastî jî em em û gel hevdu temam dikin. Tu carî rêverberî bê gel nabe, gel bê rêverberî nabe. Em her du hevdu temam dikin lê hêviya me ji gel hê. Gel jî rastî jî tiştî hane ku tê xwestin, tiştî hane ku rastî jî em bi hev re alîkar bin, em bi hevdu temam bikin ji bo ku em kanibin pêwîstî gel, daxwazê gel em kanibin bi hev re temam bikin. Daxwazê gel çi ye, xwestekê gel çi ye jî gel kanê careke dînê wekî çawa berî xwe didê şaredariya xwe, careke dînê kare were gilî û gazincê xwe li şaredarê bike, gilî û gazincê xwe li ba me bike. Em jî gor wê, gor îmkanê dest me de em xwedî li gelê xwe derkevin, xwedî li pirsgirîkê wan derkevin, xwedî li daxwaza wan ku ji bona Kobanê û ji bona her kesekî ku dixwaze tiştên hane ku ji bona xwe, ji bona vî bajarî xweşiktir bike, zatê qapî me ji her kesî re jî vekiriye, kesên hane xwedî xibret, kesên hane dixwazin bi me re alîkar bin, careke dînê jî em rê rê me ji wan re vekirî, qapî ji vekirî ku kanibin werin em jî xibretê ji wan bigirin, em jî kanibin faydeyê ji wana bigirin. Tu gelekî baş dikî, her serkeftî bî, kêfxweş bûm, mîvana min bûyî. Almaz Romî, Seroka Şaredariya Kobanê ji bajarê Kobanê. Spas bi we.